Yanî Mesîh dibêje dibê ez ê bidim her kesekî, her însanekî ku baweriya xwe bi min tîne. Ew însanên ku baweriya xwe bi Mesîh tîne, ew însanên ku Mesîh ji xwe re xilaskar distîne. Ew însanên ku Mesîh jê re dibê Xudan, jê re dibê Serwer. Ew însanê ku Mesîh rizgarê wî ye. Ew însanê ku dilê xwe ji Mesîh re vedike û dibêje Mesîh derbasî dilê min bibe. Derbasî jiyana min bibe, tu bibe Xwedayê min, tu bibe Serwerê min, tu bibe Xwedan reydarî di jiyana min de. Ew însanê hanê, Mesîh jê re dibêje, Ez aştiyê ji te re dihêlim, ez aştiya xwe didime te, ne wek ku dinyayê bidê te, ez didim te. Û jê re temam dike dibêje, Sozê didiyê te, bila dilê te teng nebe, bila dilê te netirsê. Çima? Le'enno tu bûyî lawê min, tu bûyî qîza min. Ez aştiyê didime te. Ev soza Xuda ye ji bo her însanekî ku baweriya xwe wî dibîne. Tu nikarî ji dinyayê bistînî. Mesîh dibêje, Ne wek dinya dide. Dinya soz dide te ez ê aştiyê bi te dim. Lê dema ku tu wê aştiyê ji dinyayê distînî tu dibînî aştiyeke sixte ye.